Siyasetmedar parlamenteri beri de hemen dameda Pspor Zanistin siyasi doktor Cuma İçten. Mego çiçek ne çiçek? Cuma İçten halka Ahmet'e bixirati stüdyoya me. Eyvallah hoş bulduk. Prosek berdavam dike tu hum veke Kurdeki ku dunava siyaseta da parlamenteri jikiriye u tu niziki Serokomar Erdoğan buyi u piştayı dunava partinin da jita jigirtiye. Ev prosek ku naha berdavam dike biyata bikuvatça tu veke keseki hoşbini. Evet, süreç hepimizin istediği gibi gidiyor ve çok mutluyuz, çok umutluyuz. Çünkü 47 yıllık bu süreçte kocaman yüreğe sahip küçücük bedenleri hep birlikte Türküyle, Kürdüyle toprağa gömdük. Köylerimizden, yerimizden, yurdumuzdan edildik. Bazen özgürlüklerimiz kısıtlandı birçok sefer. Kendimizi izah etmekte de zorlandık. Hem Batı için bunu hem Doğu'da yaşayan Kürtler için çok rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. Em dikarin bu Kurd Türkmen be rahatî be hesani be bejin de her maleke da yani mirovên me ku canê xweş destan hebûn kesû karên wan hebûn yani karasatên me yên mezin eşên me yên mezin hene û xûn heye elhamdülillah wiha xilas dibe ji deh êdî PKK ragihand ku dê xwe helweşand got ku ez bu erdîgariya min û bu welatê min bahar hatiye êdî dê rûyê me bikenin ew pêvajo bi hêsanî nehat berdêlên giran û bi êş hatin dayîn li Rojava û Rojhilatê Tirkiye berî 12 sala jî dikaribû bahata kirin wê demê jî hatibû destpêkirin lê aliyên wesayetkar ên di nav dewletê da li dijî pêngavên me derdiketin piştî kutadeya 15 Temmûzê jî dewletê di nav xwe de ew aliyên komên paralel û wesayetkar tinekirin nehêlîştin ji vir pêda min rêya xwe bi hevra berdewam bikin. Evet, bunu aslında ilk defa demek de olmayabilir. Şundan dolayı bunu söylüyorum. Em dikarin bibêjin ku ne cara yekem Recep Tayyip Erdoğan ji roja ku AK Parti hate damezrandin yani pêştir Turgut Özal jî pêngavek avitibû lê berê Birêz Erdoğan ji roja ku hat dixwast ku vê pirsgirêkê çareser bike lê weke ku min berî demekê behs kir di nav dewletê da sîstemên komên wesayetkar hebûn û gelek caran jîn hewildanên kutadeyê darbeyê çêbûn û di her pêngavê de ev tişt hate provekirin. Piştî derbeya 2016 dewlet rûbiriyê nav wan komên paralel û wesayetkar bûn û ew neyiştin. Ez di vî warî de spasiya Dewlet Bahçelî dikim bi salan nijadperestên Türk û nijadperestên Kurd yani hevde bihêz kirin bi dijatiya hevdû lê birêz Dewlet Bahçelî pêngaveke girîng avit ku ev pêvajo dikaribû bi piştgiriya wî çêbûbiya û birêz Serokomarê me dizanibû ku de ew aliyên nijadperest netewperwerest aciz bibe wî jî dixwast ku ew bibin piştgirî lê ev pêvajo bi vî awayî hate vê qonaxê lê pêvajoya çareseriyê me jê ezmûn û tecrübe wergirt yani tê bîra hemû kesî di pêvajoya çareseriyê de yani rêyeka şeffaf hate helbijartin bi saziyên sivîl re û bi civakê re hevdîtin hate girtin rapor hatin wergirtin û di wê heyamê de yani li ser destûreka nû jî hate axaftin lê çi kirin ew komên tarîyên di nav dewletê da tirsiyan û ji bo siberoja xwe wek me tirsiyek dîtin û ketine tevgirê di wê demê jî di nav PKK da jî bi hemana wê hêzên tarî û wesayetkar hebûn piştî hewla darbeyê hem dewletê hem jî PKK ew hêzên tarî yên wesayetkar di nav xwe da tune kirin
geri adım atmaya ve edi çi bû ülkesinde de artık di nav rêxistinê de jî bir noktaya geldi. hata gîşta wê astê ku Şu an geldiğimiz hindek süreçte tiştan paş da gavavetin ideolojisini niha divê qonağê da PKK misyona xwe û rola xwe bi dawî kir veya bizler gibi di nav ülkede yaşayan kişiler PKK da jî yani em bibêjin mücadeleyi doğru görmeyen bir kesim. Aliye Kurda da jî weke me û hene Kurdê din me şerê çekdarî rast nedît me got ku bi siyasetê ev dê dikare bê çareserkirin bi prensîba yani yeksaniya hemwelatîbûnê me digot ev digot ev pirsgirêk dikare bê çareserkirin û Kurd û Türk di nav Tirkiyeka mezin de dikarin pêngavên mezintir bavêjin me digot ku dê bi rêyên demokrasiyê demokratîk tekoşîn dikare bêdayîn lê niha PKK jî dît ku şerê çekdarî û çek nerêbazeke me jî li ser wan li ser hem ser navê Kurmancal ser navê Zazayan li ser navê Tirkan em kêfxweşin kes divê pêvajoyê da wan da nake 780 kilometre metre çargoşeyê vî welatî da heqê me heye ev dewlet dewleta me ye di daxuyaniya duyî da PKK jî hata vê rewşê û vê qonağê niha jî dê rehettir ji ber ku çek nîne ez weke Kurd daha güçlü. bihêstirim ji bo destxistina mafên xwe anha Devlet esas çekeke de destê xwe de jî datîne ew çek li ser navê PKK'yî bi 10,000 kes têne girtin hatine kuştin surgun bûne û her wekî din yani devletê polîtikaya xwe esasî li ser esas hebûna PKK jî lê naye pişkî dijberiya PKK lêre yek devlet wê çekê dida aliyekî li hêla din siyaseta legal ya Kurdan jî ku qendîl nebe çiya nebe ez bêjim PKK nebe bi serê xwe dimîne wê guherîneke çawa bixwerebîne civak wê vêyekê çawa qebûl bike li xwe bigire devlet divê çi bike ku ev prose bi asantir bi rêve biçe. Evet, az önce bahsettiğim gibi niha berî demeke jî me behs kir li herêmê ji bo Kurdan û ji bo Tirkan devlete dayayarak aliyekê pişta xwe bi dewletê vagirê da û tiştê neheqûqî hata kirin gundê min hata şewtandin yani hêzin di nav dewletê da hêzên tarîyê li Bingol yani li Çewligê li navçeya Gêncê gundê min şewtandin wê demê hêzên tarîyên di nav dewletê da yê wesaetkar pirsgirêka Kurd mezintir kirin wan çi kirin pişta xwe dewletê vagirê dan û derketin derveyê heqûqê û yasayê yine elinde silah dîsa PKK için bunu söylüyor. ez ji bo PKK vê yekê dibêjim yani pişta xwe bi çekê çekan û bi rêxistinê girêdan mixabin bû sedema ku gelek kesên mazlûm derkevin holê hebûna çekan ji her di aliyan jî mexdûriyet çêkir binê li gor amarên fermî behsa 50,000 kesî canê xwe ji dest da lê belê li gor amarên ne fermî ez dikarim bibêjim zêdeyî 100,000 kuştî hene Dolayısıyla ji ber wê jî 100,000 mirov ve Türk ayrım yapmadan ez bêyî cudakariya Kurd û Türkan ez dibêjim ji sedî heştê îvan 100,000 mirovî bêgunehin eger sedî 10 becî sedî 5 becî sedî 1 becî bi qîmet û giring e iddia eden bir ideoloji ew îdeolojiya ku daxwaza mafê min dike dibêje ez wisa dikim li pişt xwe gelê Kurd yê mexdûr hîşt niha jî Türkiye Büyük Millet Meclisi Türk parlamentoya Türkiye ya mezin önümüzdeki günlerde görecek piştî vê pêvajoyê dê hûnê rojên pêşme de dê çalaktir bibe Xwe ragihan divê weke gava yekem devlet ana çi bike li gorî te. bundan sonra Piştî vê yekê ezelden beri yani Türkiye ji Cumhuriyeti berê da Devleti kurulduğundan ji roja ku komara dewleta Tirkiye hat vatandaşlıkla ilgili avakirin verilmeyen ve diwarê gasp edilen haklarımızla yeksaniya ilgili hemwelatîbûnê da demokratik bir şekilde mafên meclis ku nehatine yönetilecek dayîn divê bi ve rêyeke demokratîk bunun da parlamentoya halkın û karşılığı olacak. van İster tiştan başta bîne rojevê bakın dediğim û gibi, dê benim li gibi gel ve beni gel temsil jî eden, beni bersiva temsil vî tiştî eden hebe taybetî li Türk gel halkı Kurdan başından beri yani HDP gelê veya Kurd PKK di çizgisi serî de olmadı.
همون نل سر خطا Ama onlarla ortak HDP bir uyan düşüncemiz var. PKK bile beli benim haklarım gasp edildi. buana nerina kama hevş Alınması hebu gerekiyor. ما تشد قلت Ayrıldığımız nokta, بله حق ما هاتيا خوارن ودوی حق ما بداين bizler de وان دقت کو دوی بچکداری اف حق بین ورگرتن مجید قد نافریا سیاست دموکراتیک دوی ورگرتن PKK دید کو بداخیانی خود هنیج اشکره کر کو اف ماف بریا شر چکداری نای ورگرتن ایروجین ها ام حمو کرد و ترک حمو کس بهسترن لگور دهنی ایرو hem temel hak ve hürriyetler دواره noktasında bu مافو ülkede bir sürü eksikler var. آزادیان دا کرد و ترکان و عربان دا یعنی گلک مسیحانه دواره باوریان و اولیان دا Aslında herkesin yani rahatsızlıkları ve çözümemi bekleyen sorunları var. پرسکریکن همو آلیان هنه که دوی بینه چاره سر کرن پارلمانت ترکیه دوی به چارچوبه پارتی سیاسی دا وارا با هفته Çok daha fazla taleplerle به داخوازن زیده و به داخوازن رادیکال تون را دوی روبرو ببه Hati stüdyoya me Ben bûyî teşekkür ederim. mêvanê me Spasiyon. siyasetmedar parlamenterê berê AK Parti de heman demê de pisporê zanistên siyasî cuma içten mêvanê me bû